بنێزیک بوونا دەمساڵە زستانê re xem û fikarên derbiderên Efrînî li penageha Şehba dîsan û dibin. Apêşê xwe 6 salî ye ew bi çend kelpîç û çementoyê derdûra çadira ku lêr û din e sererast dike da ku berî baran û zivistanê xwe sermayê biparêze. Ji bo parastinê zivistanê ser me dotê, av bin me dotê. Yani hemî çadir tije av dibin. Ji ber vê em jî hesabî xwe dikin zivistana em ortak dikevin zivistanê em dest pê dikin. Yani va çadirina jî me got ortak kes ber me nanire, kes natê alîkarî me nabin. Em mecbîrin jî em xwe biparêzînin. Mecbîrin em tu derekî xwe bikin, em hesabî xwe zivistanê bikin. Ji ber wê jî her salê em parî xwe çê dikin. Derbiderên Efrînî ku ketiya sala şeşê li penageha Şehba dimînin bi gelek zor û zehmetiyan re rûbirû ne ku dûrpêça girankirî ya rejîma Sûrî barê derbideriyê girantir dike. Ji ber vê yekê jî derfetên şaradariyê sînûr darin ku karibe rewşa kampan baştir bike. Lûma jî hewce bi gelek pêdiviyan berî demsala zivistanê heye. چادر یعنی 6 سال بر تاوه مانه بر باران مانه سقابیه پر چادر هاتن درین حتی دملی اردیا وی داجی برگو ارد هشت چه بی اردیا چادر هات پاقاندن بلوک گو هاتن تعمیر کردن هاتن پاقاندن یعنی قدر زحمتی مالبات دور دهنه و حتی نه مالبات دخوازن یعنی پیوستی و آب چی منطب داره های گو جندا چادر خود ترمیم بکن سرراست بکن Di nava vê rewşê de derbeder bi derfetên berdestê xwe hewl didin ku çadiran perspan û sererast bikin. Apêşê xwe behsa wê yekê dike ku ti saziyên mirovî yan hawarçûnê alîkariya wan nekiriye. Lûma dahata derbideran ya aborî têrê nake ku karibin madeyên pêwîst bikirin. Bergo her tiştek buhaya em neke bikirin jî. No me çend kerpîç kirin kerpîç bi 3000 wera, kîloyê çîmetê bi 3000 wera. Êsin işte em derd xerab hebin edikevin. Ji dera em dikirin, edikevin jî hew jî bixwin. Yani kîloyê gende bi 8000 ne 1000. Yani gî mesrîf e. Yani em jî kuçberê bi Efrînê ne şixul heye, ne derfet heye, ne imkanê dime hene. Diviya bû ku zivistan demsala xêr û bereketê ba. Lê ji bo derbiderên Efrînî li kampan ew mêvanekî bargiran e. Ji pînekirina kûnên rizyayî pê ve tu çare di destê wan de tune ye. Ne banê xaniyekî wan ji baranê biparêze, ne jî cawê çadiran têrê dike ku sermayê ji wan dûr xe. Newrûz Reşo dengê Amerîka, penageha Şehba.